Amerika di daxuyaniye ke fermî de biryar da ku ew ê sîstema parastina asûmanî û roketên xwe yên Patriot ji Tirkiyê vekişîne. Wezareta Derve ya Amerika ragihand ku sîstema parastina asûmanî û roketên Patriot ên ku di sala 2013 de bi fermana NATO li Tirkiyeyê hatibûn danîn, dê di cotmeha îsal de demawê bi dawî bibe. Her wisa Wezareta Amerîkî eşkere kir ku êdî ew rêkeftin nayê nûkirin, lê di demên pêwîst de dê dîsa karîbin wan roketan vegerînin Tirkiye û da zanîn ku wan ev yek ji hikûmeta Tirkiye re jî gotine. Tê zanîn ku biryara Amerîka hat piştî heyvekê ji rêkeftina bingeha Encirlik, ku Tirkî destûr da Amerîka bingeha wê ya Encirlik ku dikeve başûrê Tirkiye di şerê rêxistina Daişê de bi kar bîne. Di rojên borî de Almanya jî biryar dabû ku roketên xwe yên Patriot ku di sala 2013 de bi fermana NATO li herêma Maraşê ya Tirkiyeyê hatibûn danîn, vekişîne. Her wisa Wezareta Berevaniyê ya Almanî di daxuyaniyekê de tekez kir ku êdî ti gef li ser Tirkiye nemane û ji ber vê yekê ew ê roketên xwe yên Patriot ji Tirkiye bikişîne. Hêjaya bîrxistinê ye ku di sala 2013 de û bi sedema ku sînorê Tirkiyeyê rastî êrişekê ji aliyê Sûriyê ve hatibû, rêxistina NATO ya navnetewî û bi bahaneya vê yekê roketên Patriot yên pêşketî li ser sînorê Tirkiyeyê belav kir û ev yek jî li serbendên vê rêxistinê pêk hat ku ew hemî welatên endam tê de parastin bike. Li gorî daxuyaniya Wezareta Berevaniyê ya Almanî ku operasyona hêzên wê yên ku li Tirkiyeyê kar dikirin ku hejmara wan di 35 leşkerin bi dawî bû. Biryara hikûmeta Almanya di medyaya nêzîkê hikûmeta Tirkiyê de wekî nerazîbûna li hember operasyonên Tirkiyeyên li dijî PKK hat nirxandin, ji aliyekî din ve hîn jêderên taybet ragihandin ku ji ber rexneyên hîn berpirsyarên Almanî li ser kampaniya leşkerî ya Recep Tayyip Erdogan li dijî Partiya Karkerên Kurdistan PKK, Almanya ev biryar derxist.